bakın. Bu aşkı ben nişan egziti bağlayacağım. Savaşın derinleştirdiği yoksulluğu, işsizliği ve emek sömürüsünü kabul etmiyoruz. Savaş istemiyoruz. Barış istiyoruz. Gelin barış talebimizi yükselterek özgür ve eşit yaşamı inşa edelim. Gelin hep birlikte toplumı inşa edelim. Başına bakın. Ez sinem seven endama partiya meclisa dememe. Armanca ve kampanya navnişane ewa ku azadiya rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan û hemû girtiyên zindanana niha li hemû bajaran da ev stantê navnîşanê hatine dayîn û Bakurê Serhedê jî hemû bajar û navçeyan da ev kampanya destpêkiriye. Vê kampanyayê da bi hezaran navnîşan hatine dayîn. Ve kampanyaya nişandan ku civanên gelê Kurd, jinên Kurd û gelê Kurdistanê piştgiriyê dide vê kampanyaya azadiyê. Yani wiha em bêjin Bakurê Serhedê de heme navend û navçeyan da ev stand hatine dayîn û wekî Kurdistanê tevahî jî piştgiriyek pir merzin niha nîşa didin û hemû standan dema em berê xwe didanê nêzîkê 20,000 navnîşan hatine dayîn. Ev jî wê de pêş ku gelê Kurd û Kurdistanê û Tirkiye hemûyan azadiya rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan û piştgiriyê dide vê aşitiye. 27 mehê da ji bo hemû dinyayê rêberê gelê Kurd peyamek şand. Ji vê peyamê da jî partiya PKK û gelê Kurdistanê hemû kesi çik digehe ser milewê dike. Piştgiriyê dide vê aşitiye û azadiya gelê Kurd. Tabi ev nişan didan jî dema ku devlet pêngavekê neavêje çi armanca wê jî nişan dide û baweriyê nade gelê Kurd. Dema piştî peyama serokatî hat dayîn gele bajar û bajarokan me civînên gel girtin. Yani van civînên gel da jî nişandan ku dibêjin yani devlet dema pêngavekê neavêje baweriyê nade gel. Yani rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan û PKK û gelê Kurd çi barê dike ve sermila dike ama vê derê da yani evake devlet jî pêngavekê bavêje û baweriyeke bide hem gelê Kurdistanê û Tirkiye. İmza koy. Suade kuş bilirse başlıyor. Demokratik hava bakın. Bu aşkı İsim değilsin, oyna.